Jacqueline dema te xweş be em dixwazin rewşa her du taxan bizanîbin ji te vê gavê. Tenê derdora 8 deqa bi me re em dixwazin agahiyan ji te bigirin. Heger mêvanek bi te re em dikarin dirêj bikin. Lê em dixwazin bêtir foksa te li ser aliyê xizmetguzariyê bi kerem bike weşana li Bateyê. Belê Aras, dema te û hemû temaşevanan jî xweş be, serî de ji bo fermandarê mezin, pêşengê mezin Şehîd Nûridîn Safî ez dixwazim ez bêjim ku bila serê hemû gelê Kurd, hemû gelê çar parçeyê Kurdistanê û bi taybetî jî gelê Rojava bila serê wan sax be, bila serê malbata wî sax be. Ji vê derê ji taxa Berxwedanê, taxa Şêx Meqsûdê em dibên şehîd namre bila serê gelê Kurd sax be. Ji xwe jî em dikarin bêjin ku bi giştî rewşa taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê herî dawî jî ez dikarim bêjim ku hinekî tevlîhevî hebû beriya demekê. Lê niha jî bi taybetî ez li kolana taxa Xerbî ya Şêx Meqsûdê me. Bi rastî ku rewş normal e. Her kes diçe ser kar û xebatê xwe, saziyên vê derê, meclîs, komîn, her kes bi kar û erkê xwe jî radibe. Herî dawî jî ez dikarim bêjim ku rewşa xizmetguzeriyê jî bi taybet jî baş derbas dibe. Me dît ku çawa beriya wê jî ji xwe jî me bi we re jî parve kir ku çawa şaredariya taxên Şêx Meqsûd Eşrefî ku gelek proje jî dane destpêkirin, projeyên girîng bûn jî ku me avakirina çerxereya bi navê Şehîdên Şoreşê ew jî bi dawî bû. Gelek projeyên dîtir ku zifitkirina riyan ev jî bi rastî ku gavekî girîng e ji bo her du taxan ew jî gavekî pêşketiye. Ez dikarim bêjim ku tensîq di navbera Şaredariya taxên Şêx Meqsûd û Eşrefî him jî yên bajarê Helebê heya niha berdewam e him ji milî kehrebeyê him ji milî sûtemeniyê her du alî bi hev re dibin alîkar, her du alî di nava tensîqekê de ne. Bi giştî yanî rewşa taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi vî awayê lê herî dawî ez dikarim bêjim beriya çend rojan jî ji xwe hin ciwan jî ji vê derê ji taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê xwestin ku derbasî milî bajarê Helebê bibin lê bi rastî ji aliyê Emnil Am ve hatin girtin. Heya niha jî çarenûsa wan ne diyar e. Ew jî du ciwan ji bajarê Efrînê ne lê li vê derê jiyan dikin. Ew jî bi navê Basil Salah Gadro her wiha bi ciwanê Mihemed Jîndan ew jî ji xwe her du hatin girtin lê sedemê girtina wan jî ne diyar e. Tu kes nizane ev ciwan ku derê birin, çima bi taybetî hatin girtin. Lê beriya wê jî ez dikarim bêjim ku hin ciwanên din jî hatin girtin, îşkence jî li wan hatin kirin lê piştre piştî ku mudexele jî hatin kirin ew hatin berdan. Lê ev her du ciwanên vê dawiyê jî heya niha çarenûsa wan jî ne diyar e. Lê bi giştî di hundir taxê de ez dikarim bêjim ku rewş aram e. Her kes bi aramî di hundir taxê de jiyan dike. Him jî rewşa ewlehiyê, him jî rewşa xizmetguzeriyê, him jî di milê jiyanî de yanî bi giştî ku heya niha ti astengî, ti pirsgirêkên mezin ewqasî derneketine. Lê zêdetir ez dixwazim ji ber ku demê me jî nemaye hema wekî du deqeyan ez ji mêvanê xwe jî hin agahiyan werbigirim. Ji xwe niha bi me re ye Ehmed El Ebdalla ew jî cîgirê Meclîsa Giştî ye. Ez ê hin agahiyan ji wî jî parve bikim. Heval Ebdalla kerem bike vê derê. Dem baş der e. Ez dixwazim hîn zêdetir derbarê rewşa her du taxan hûn weke meclîs û kar û xebatê xwe didin meşandin û niha rewşê çawa dibînin? Heval te dîna ku meclis erkê xwe radibe manê xidmetê va civakî vê haretî jî dike ji alî xedemî ji alî tenzîmî ji alî siyasî em milet re jî şirova dikin. Te dîna ku beledî vê derkê haret hinek şara zift kirin serf sehî disa dest pê kirine. Te dî li vê derkê wek ba'dî zilzal çêbû serf sehî pir ne baş e. Disa dest pê dikin û alî taxê Eşrefiyê diwarek vekirine bi navê Şehîdê Şoreşger disa vekirin. Ji alî tenzîmî jî em milet re komîn erkê xwe re dibe te dî naka em civîn îvarê ji milet re çêdikin wekî er wed'ê tenzîmî û siyasî jê re şirove dikin û milet pir rehet dibe va ji vî halî. Te dî taxê Şêx Meqsûd Eşrefî disa ji bajarê Helebê yanî wed'ê xwe heye bes xisûsetê haretê em dixwazin wek ne wek Şemel Şerq Sûriye bes halî me de te dî bajêr tiştek hene naxwazin derbas bê vê haretê bikin. Û hinek dixwazin fitne li vê haretê çê dikin. Em jî bi karê xwe re dibin ji milet re şirove dikin. Bes pir zehmet çê dibe vê derkê tedî ji koçberî Efrîn pir zêde li vê derkê çêbû yanî nisbî wana 85 ji sedî heye. Ew jî dixwazin vegerine malê xwe, vegerine taxê xwe, vegerine erdê xwe herine wê derkê. Belê gelek gelek spas. Sax bî heval û serçavan. Belê gelek spas. Belê Aras ji xwe ev bû bi giştî ez dikarim bêjim ku rewşa her du taxan bi vî awayî her wiha jî ku mêvanê min jî diyar kir ku ew jî biriya hişyarkirina gel biriya ku bi êvarê yanî ew jî derbasî nava mala dibin ew jî civînan ji gelên taxê Şêx Mexsûd û Eşrefê bi hemû pêkhatayên xwe civînan ji wan re çêdikin him jî rewşên siyasî rewşa ku niha Sûriyê bi taybetî tê re derbas dibe. Di derbiriya van civînan jî ew karin ku miletê li vê derê jî hinkî ez dikarim bêjim ku wan jî rehet dikin. Ez dikarim bêjim ku bi vî awayî rewşa bi giştî ku li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê niha di van kêliya de tê jiyankirin vî awayî. Belê Jacqueline gelekî spas. Em jî hêvî dikin ku her û her aramî û ewlehî li van her du taxan serwer be. Ti carî êrîş û binpêkirina van rêkeftinê ku hatine çêkirin neyê binpêkirin. Gelekî spas ji bo te hevala me nûçegihan Jacqueline Brîmo tu bi awayekî zindî ji Şêx Meqsûda Helebê li gel me hazir bû. Gelekî spas.